دو هێزên rêveberiya Xweser girtin ser sê çar gundên bajarê Amûdê û hejmarek ji xortan desteser kirin û ew ji bo leşkeriya bi zorê birin. Vê yekê dilgiraniyek mezin li cem xelkê wan gundan çêkir û bi taybet li cem dê û bavên wan xortan. Zarok bû. Şeva mixewde û saet sê nîvê şevê girtin ser me. Dora gund tewiqandin. Ketin hewşadê, namusiyê xelkê halo xwezdexwe pîrek ji nav ciya derxistin. Zarok giş navqetan dîkirin. û heya bixanî heywana geriyan. Derîş kenan, di liyana geriyan li vîn xistin. Tiştek ne maw nekirin. Lawkên bi zarok bû bên. Bikir û nekir me û kişand wan ew kişand. Talî xwast ew birin. Halo xwîn nav destê wan dixwînê pozî ravît. Heyan jer negot swar nehat. Ne diçû. Tirsiyayê. Zarok û cara cara duawî digirin. Careke emrî 13 sal bû ew girtin. û ana va dîsakê ew birin ne ya eskeriyê. Welatiyekî ji gundê Kerengo leyê wî jî hatiye birin. Lê ew tekez dike got temenê leyê wî 16 sal e. û li gorî yasayên ku rêveberiya Xweser ji xwe re danîne çê nabe zarokên 16 salî ji bo leşkeriya bi zorê bên kişandin. Hecûmê mala me kirin, derîş kenan din, yan kenan din, li vîn xistin, lawkên me 16 salî bû, hîna hewî nestendî bû, bi destê wî girtin û ew birin, me hewiya wî jî, me wesla hewiyê pêre bû, me şanî wan kir, me lê nerîn lê nenerîn girtin destê me xistin bêrga xwe got me cem hevalê ê mesûl, ew birin cem hevalê mesûl got wî têxin seyarê de, me gelekî di ber hevdû da ne ihtiram cem wan heye, ne teqdîr cem wan heye, ne qedrî pêreka dikirin, ne îxtiyara, ne ê zaroka. Ji alîkî din ve welatiyekî ji gundê Cewheriya diyar kir ku awayê birina wan xortan ne li gorî exlaqê Kurdan e û got gundê buhêreyê Mexmûriyan li kêleka Cewheriya ye û bi sedan xortên Ereb têde ne. Çima rêveberiya Xweser kesî ji wan xortan nagire. Ne axlaqê Kurdayîtî vî rengê han yanî vayê gundê Xemer, gundê buhêrayê kilometrek dûrî Cewheriyayê bi sedê xorta tê hene. Bera wan bibin reqa, bera bervaniyê dibin reqa bikin, bera ew reqa rizgar bikin. Ne nû xortê me em wan bibin di ber reqayê de wan şehîdeynin û kaş bo çi yanî. Tê ne doza Kurdî tê tineyê. Bi çêbûna bûyerên wiha civaka Kurdî dibe du beş. Beşek dibêje çê nabe YPG bi tena xwe şer bike û divê hemû xortên 18 salî şer bikin. û beşekî din dibêje çê nabe hemû xort bibin YPG û şer bikin. Lê heger pêwîstiya YPG bi şervanan heye, bila li gel pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li hev bike û bi hev re jî şer bikin.